لأنقره هفدیتنین کریتیک بکتین اندامین شانده ایمرالیه دم پارتی پروین بولدان و میتحت سانجار بجیگری سروک گشتی AKP افکان آلا و سروک کما مجلس AKP عبدالله گل ره دوه جویان خالا سرکه یا روژوا جوین قانونا چارچوه بو که تی پایین ده چارچوه اوی پیواجوه ده وره درخستن. اندام شانده ایمرالیه دم پارتی پروین بولدان پشتی برنامه پازه ترمه کل پارلمنتوی هاتل درخستن درباره هفدیتنا کو اوی به سروک پارلمنتوی نومان قرطولمش و جیگری سروک AKP افکان آلا ره ده چارچوه پیواجوه ده بکن پرسین روزنامه‌وانان دو برسواند بون پروین بولدان دو گوتو بو ده برسوا پرسین سر کنگی ده جوین پیکوره ده وسا گوتو بو ام نزانن ام لبن دا آگاهیانن ام لورن هر گاوا کجمره بیجن ورن ام بچن دوجی اف جوین وسا پیکاتو پشتیکو اف پرسی روزنامه‌وانان برسواندن اندامین شانده ایمرالیه دم پارتی پروین بولدان و میتحت سانجار بجیگری سروک گشتی AKP افکان آلا و سروک کما مجلس AKP عبدالله گل ره جویان لگوری آژانسا مزوپوتامیای شانده ایمرالیه پشتراست کرد که هفدیتن پیک هاتیه ده هفدیتن ده مجارین دروژه ده هاتنه نقاش کرن. یکسر از آگاهی آتن جی پارو بکم دوان کلیان ده بریکو ام بکوین وشانه شانده ایمرالیه دم پارتی مجلس ترکیه به سروک گشتی MHP devlet bahçeli reji hatine gel hev li meclisê dibêjin beriya van kêliyan hevdîtin pêkhatiye di hevdîtinê de hûrguliyên ku derketine pêş tên parvekirin li ser malpera Ajansa Mezopotamyayê jî ev dîmen tên parvekirin ku li meclisa Tirkiye hevdîtinek bi serokê giştiyê MHP reçêbûyê ji aliyê şandeya Dem Partiyê ya İmraliyê ve dibêjin di çarçoveya pêvajoyê de ev هفدیتن هاتیل دارخستن دو جی وک مگوت به رایدارین AKP را هفدیتن چه بو مجارین روژه و دهاتن نقاش کرن حیانها حیوان کلیان به سروک مجلس نومان قرطول مشره ته هفدیتن چه نبیه دهات پایین کو پلانلama او بو کو بری دمکی پهاتو پاروکرین کو به نومان قرطول مشره جی هفدیتن چه و لدو ev çenebiye hevdîtina li gel devlet bahçeli Yakup Pekatiye dibêjin nezî çil deqe berdewam kiriye tiştê ku wek agahiyên destpêkê hatine parvekirin evin tu agahiyên fermî ji aliyê her du aliyan ve jî derbarê hevdîtinê de parvekirin çênebiye eger demê pêş de parvekirinek çêve me bu vê jî were parve bikin niha jî em derbasî gel mêvanê xwe bivin di çarçova pêvajiyê de wê mêvanê me hebe parlamenterê Colemergeyê Dem Partiyê Vezîr Parlak bi mereye derbarê geşedanên dawî û pêvajiyê de em dixwazin pirsê xwe jê bikin ji ber ku hevdîtin jî çê dibin derbarê van hevdîtinên ku duh de şandeya demê bi rayedarên AKP re civiya mijarên hevdîtinê çi bûn encamek çawa derdixe pêş em dixwazin vana anê jê pirs bikin ger amade ben bigirin بله ام خیر هاتن برنامه همه gelek spas dem baş gelek spas bo beşdariye ve hevdîtin çedbin yekser em dixwazin çarçove hevdîtinan de pirs bikin ev demek dirêje rexne hebûn bi taybet ji bo dehsilata Tirkiye ji bo rayedarên AKP ku car carna daxuyanî jî didan digotin di pêvajiyê de tiştekî zelal nadin nîşandayîn herî dawî jî her gotin ku wê di nîvê meha tirmehê de çarçoveya qanûnê wek pêşnûme qanûn were meclisa Tirkiye beriya ku were meclisê wê hevdîtin çêbin ev hevdîtina şandeyê jî duê çerçevê de pêk hat bele birastî jî duh me civîna xwe bi lijneya xwe bi rêveberiya navendî me pêkanî me li wê derê jî yani me ev pêvajo berfireh destgirt û me bi ser nîqaş kir nêzîkatiya desthilatdara AKP û MHP li çarçove yasayê û jî nêzîkatiya wan ya li ser pêvajoyê birastî me berfireh nîqaş kir me li wir jî nexşeriyek dana ber xwe ew civînê ku du hatine kirin îro hatine kirin birastî jî demekî dirêj em bendê bû ku bêkirin çimkî nêzîkî pênceh roja li zêdetir rêberê gelê Kurd Birêz Öcalan vê pêvajoyê ku berpirsyariya xwe ya dîrokî tîne cih birastî jî pêvajo heta vê qonavê anî ji ber vê yekê jî pênceh roja jî birastî jî agahiya me li rêberê gelê Kurd bitune yani ka hevdîtin gel çê dibin çê nabin şandeya me birastî jî neçû hevdîtin gel nekir em benda van hevdîtinan bûn ku ev hevdîtina ku li gelê İmraliyê de çêbibe birastî jî zû çêbibe yani ya evil ya mühim ku ew e çünkü ev çerçeve yasaya ku
دیوارن پیشکشی ما بکن هوجه کو بربر گل کرد اره بکه yani براستیجی کایده چی ببیجه و گرینگه yani به PKK به اندام PKK رهبری PKK de çi bêje ve giringe yani hewce ku mutabaqat ek serve çerçeve ku çebe ew çerçeve yasa pêşkêşî me bêkirin ku em dem bil dest jî wê bibin îmradiye û em wê bigihînin li PKK ew jî li ser nîqaş bikin pêşniyarê xwe bikin û bi mutabaqatek li ew çerçeve yasa were parlamentoye yani bi hevdîtinên ku hatine kirin jî bi rastî ji li wan hevdîtina de ev çerçeve yasa hatiye nîqaş kirin ev tecdîda ku li ser rêberê من جی gelin tam من جی Rêzgâlan بحثا berdevam bike ev hate nîqaş من بحثا وی بکرانا ناواروکا هفدیتنا ده هری زیده چه هیه چه دردکف پیش گلو چارچوه اف پیشنومه قانونا کو هر بحث دکن به شانده راحتی پار وکرین ناواروک هاتی پار وکرین Bele, birastî jî yani di nava naveroka wan hevdîtinan de mesela ewil hevdîtina rêberê gelê Kurd bi Rêza Öcalanê ya duyê jî ev çerçeve yasa çima ew qastê dirêj kirin çima destdatara AKP û MHP evê çarçove bi lez û bez pêşkêşî partiya demê nake şandeya me nake ku em bigihînin îmradiyê yasayê jî ku demeke nêz da gelek rojnameyên ku bi nêzî destdatara AKP û MHP servê çarçeve kanûnê de hinek tişt hatin belav kirin. Birastî jî از dixwastin ویجی nabza PKK مببورین همه از یک سر بکم دوره جویجی بپرسم ایرو دهنک عالیه مدیای ده تی پار وکرین کو تایبت مدیای کو خب مخالف بناست که دبیجن هفکرین چه نویه زحمت تاج برکو مجلس نزی بتلانه به چارچوبه قانون بوک پیشنومه و چو مها جوتمه جویس به آگاهین تی پار وکرین لسر هنک مالپرین مدیا نزی مخالفتی Birastî jî ev agahî bi destê destdatara AKP û MHP bi kanalên wan bi rojnameyên wan re tê parvekirin. Yani mixabin em vê qebûl nakin. Yani îro ev sala ku nîve rêberê gelê Kurd bangazî açtı û civaka demokratîk kiriye. Bi gelek pengavên dîrokî hatine avêtin. Îro bi welatê me da erdnîgariya rojhilata navîn da pişerekê dijwar diqewime. Yani pêşiya me çi heye kesek li wê nizane. Yani bi zirveye NATO ile Enqerê hata kirin bi gerek bu yerin cuda cuda te qewimîn bi tinê kesek ku dixwazin vê pêvajiyê vala derbixînin vê pêvajiyê sabote bikin ne ew kesin diye di nava devleta Tirkiye de tune ne hev îro hêzên gelekê navnetew jî hene ji ber wê yekê em dixwazin ev amêdekariya xwe destdatara AKP MHP demil dest biqedîne evê çerçeveyê yasayê pêşkêşî me bike û meha cotme hêda ku em vê qanûnê derbixînin nehe eğer bimîne ji bo meha cotmehê heta li wê demê de çi bûyer bi welatê me de rojhilata navîn de bi Tirkiyeyê de biqame bi rastî jî em nizanin yani bi pêşaroj ne roniye bi tariye yê pêşarojê ronî bike ev kanûn e ew pengavên ku desthilatara AKP û devleta Tirkiye ku biavêje eğer erînî biavêje pêşaroja me de bi ronî bike çünkü çi qas erînî vê pêvajiyê nêzik bibin ev pirsa Kurd ya 100 sal bi ciddiyet bi müzakere çareser bibe, bi diyalog çareser bibe ve çakıda emi peşaroja kabı binen. Nehe bi gelin Türkiye jî gelek rewşen bir rojnameger saziyen bi gelek cuda cuda jî bi rastî jî peşaroja xwe ve demê da ve pêvajoyê da ve konagê da ku desthilatara AKP MHP çi pengav navêti bi nabîne. Ji ber wê yekê van hevdîtinan da ev mijar bi rastî jî hatiye nîqaşkirin berfire û em bendêne jî ku vê mehê ew amedekarî zû werin xilaskirin çünkü dibêjin me amedekarî xwe bi tevayî xilas nekiriye eger xilas nebibe hewce bi şev û roj bixebitin îro em amade ne şandeya me ببورینن îmradiyên amade ye ev hemû ji saziyên me amade ev ne amadekarî ji aliyê AKP ve ji aliyê rayedarên AKP ve tê par vekirin ku hîn amadekariyên çarçoveya kanûn temam nekirin ji bo wê dibêjin ser têkirin bez dibêjin ji me dawî nekiriye yani dibêjin ev me bi agahî dawî ji me nekiriye ji rahat bo wê nayînin meclîsa Tirkiye Bele yani birastî jî ev ne hecetin çünkü ev sala ku nîv pêvajoyek heye yani em dizanin ku ev kanûn amadekariya xwe jî kirine bez ew jî dizanin yani ew kanûna ku wan amade kiriye birastî jî navareka wê de piskirik hene ji ber vê yekê jî dixwazin bi nabza PKK nabza me bigirin nabza Ha gel bigirin tiştek divirte heye her ji aliyê Dem Partiye ve gotin Naverokayê bi me re nehatî par vekirin
گلو اف ناوروکا ویا به پرسکریک ون تخمین دکن کو پرسکریک یانجی جالی دستلات و بهنه کارتی پاروکرین روشکی بسایه Naverok jimera nahatiye parve kirin. Yani tiştek ku em jê dizanin ew pêşniyariyên rêberê gelê Kurd Birêz Öcalana heşt xalin bi şandeya devletê ra hatiye kirin û ew xal bi hevdîtinên İmraliyê de bi dijneya me rêveberiya navendî ra sêşar xal hatine parve kirin. Em pêşniyarên rêberê gelê Kurd dizanin. Bez devlet çi amêdekarî kiriye, desthilatdara AKP, MHP çi amêdekarî kiriye, ne şandeya me dizane, ne dijneya rêveberiya me navende, ne jî hevserokên me yên giştî dizane. Ji ber wê yekê jî tiştê ku em nizanin em nikarin serbav xivin. Bez tiştê ku nêzî rojnameyê wan ra bi destê wan de hatine parvekirin, bi rastî jî ew naverok hewceyê were nîqaşkirin. Yani bi wî şeklî eger ew kanûn li were li parlamentoyê bi neyê mutabakat kirin, bi rastî jî dibibe piskirik, neyê müzakere kirin dibibe piskirikeke mazin. û devleta Tirkiye jî ew jî dizanin meseleke pisat saliye mesele 52 sala bi rastî jî şerek heye bi insan bi jiyana xwe dest didin, bi şehîd dikevin û milê aborî da jî, milê siyasî da jî, milê polîtikayên derve da jî heta ku li pirsa Kurd neyê çareserkirin ev têkçûyîn de berdewam bike. Ji ber wê yekê hewceya ku mirov li gorî vê nêzik bibe berpirsiyariya xwe dîrokî em bînin ece. Çawa ku rêberê gelê Kurd anîje bi gelê Kurd anîje bi saziyên me, bi navendên me, nûnerên me, hevserokên me, bi PKK ev berpirsiyarî anîye hewceya milê devletê da jî pengavên erînî werin avêtin ku yani ev pêvajo li berdevam bike. Daxwaza me heta niha jî bi rastî jî gelê Kurd sabir dike. Ji me re civînê ku em dikin gel ji me re dipirse dibêje çima heta niha pengav navetin avêtin. Hewceya ku من جی اف پرسیانا باوریه کی گلو ددن گل جبر کو عالیه دهلات و تو دیاریه نینه یعنی زلالیه چه نبوی حیانها رایا گشتی نزانه دوی چارچوبه قانون ده چه هیه دم دیار ناکن دروشه کی وساده اوی خطری نده آوا کرن هم جبو رایا گشتی جبو جواکه همان دمی دجی اف روش هیه سبا اف پیشنومه قانون آنین دانین پیشیا حمیان گوتن ایدی اوه ونه بی شوازی قبول بکن او گر ناوروکای به پرسکلیک به چوابه Vele brastî ev mijar piskirik e. Yani îro nehe desthilatdara AKP û MHP ku pengav bavê ji vê demê dirêj dike dixwaze bi baweriyekê di nava gel da pêxa ku gel nekeve devrê da û gel xwepaş da bikişîne. Çünkü gelek tiştên mesela pengavên wisa da bi rastî ji dema ku baweriyek çênebe kesek nikare xwe pêxe di nava vê pêvajoyê de. Ev bi pişerekê taybet bi destê devletê da têmeşandin. Ji ber wê yekê jî demeke dirêj e bi civînê xwe da jî em van mijaran em nîqaş dikin hewcê em xwe bi tevahî pêxin di nava vê mijarê de em pengav desthilatdara AKP û MHP bi din avêtin. Du hevdîtinê ku çêbûne dest eve pênceh roj e li gel rêberê gelê Kurd hevdîtin çênebûne. Pênceh roj em di nava hewildanekê dane, di nava têkoşînekê dane, di nava dîplomasiyekê dane ku ev hevdîtin were kirin. Yani bir İmraliye da ka ev kanun bi destê devletê pêşkeşî rêberê gelê Kurd hatiye kirin, ne hatiye kirin em nizanin. Heta niha gelek caran ji bi hinek derdoran re hatibû nivîsandin digotin hatiye pêşkeş kirin. Eger em bizanibin ku hatiye pêşkeş kirin hewceya rêya İmraliyê were vekirin. Yani ev rê neyê girtin. Yani îro me gotiye aktörê sereke rêberê gelê Kurd de hewciya devlet pênceh roj demek berê jî nêzîkî şêst roj şandeya me xwe negihandibû îmradiye hevdîtin nekirbûn. Ev xeterekê mezin e, ev şaş e. Em van gelek caran bi parlamentoyê desthilatdara AKP û MHP ra jî em dibêjin. Memnûnerên devletê ra jî dibêjin. Ev şaş e. Yani hewciya her tim em dikaribin hevdîtinan li gel desthilatdara AKP MHP ser kanûna çerçoveya yasaya em dikaribin bikin. Em dikaribin biherin İmraliyê hevdîtinan bikin. Em dikaribin gelek bi kar û xebatên cudatir jî bi hev re bimeşînin. Yani hewceya navber nekeve navberê da. Eger navber bikeve ev pêvajo dirêj bibe bi meha cotmehê bimîne bi rastî jî ev gerekê di piskirikan bi xwe re bîne. Em vê dibînin em van metirsiyên xwe em ji wan re jî parve dikin. Ji ber vê yekê îro şindatir demil dest hewceya ku pişandeya me xwebgehîne İmraliyê
و devleta Türkiye jî desthilatara AKP MHP jî ve çerçeve kanunê pêşkeşî bike û ev kanun jî behere îmraliye behere PKK û ev jî li pêşniyarê xwe bikin piştre were parlamentoya ra derbas bibe. Wekî din bi rastî jî eger bi vî şeklî çênebe bi dema ku em dikaribin bibêjin ev sabotekirine bi rastî jî pêvajoyê. Demek ki naxwazin tiştekî erînî bi welatê Tirkiyeyê ji bo demokratîkbûna Tirkiyeyê çi bibe. Yani ji ber em vê rexne dikin. Tiştekî din jî divirde heye ev demeke dirêje yanî em jî wek medya dema ku em dişopîn û wek çapemenî rewşekî wisa heye di rojevde her di derbarê qanûnê de ev pêvajo hatî kilîtkirin. Gelek aliyê vê pêvajoyê nînin ku ji bo civak rast fêm bike bingehekî rast ji bo wê bêdanîn. Bele, anaha bi rastî jî bi gelek pengav hene ku bi kanûn hewce nake. Heta ku îro jî dikariyan van pengavan ji bo avêjin besa pengav jî nehatine avêtin. Yani her tişt bi geredayî ve kanûnê û vegerîna endamên PKK kirine. Heta ku ev nahên ney li pengavên ku yê bê kanûn jî hewce nake navêjin. Gelek caran bi derdorê nêzî desthilatara AKP û MHP li van tiştan li parve dikin. Bi rastî jî îro PKK jî benda kanûnê ye. Yani îro sala xwe merasîma 11 tîrmahê tijî bû. Gelek ev kesin endamên PKK gerîlayên PKK tevlî wê merasîmê bûne. Digotin eger bi kanûn derketiba em anaha li Amedê li Enqerê me siyaset dikir. Yani hewce li pêşiya siyaseta demokratîk bi vê kanûnê ve were vekirin û endamên PKK jî ser zemîna hukukî û siyasî bi têkoşîna xwe bêçek berdewam bikin û biçek tevahî li ortê da rabe û carek din jî nekeve devrê da. Ev kanûn ji bo pêşaroja bi Tirkiye jî ji bo pêşaroja siyaseta demokratîk jî ji bo demokratîkbûna Tirkiye jî ji bo jiyanek hevpar gelên Tirkiye jî bi rastî jî bi gelekî mühim e û destpêkekê gelekî bi dîrokî jî. Ji ber wê yekê hewce li ev pengav bi demil dest werin avêtin û bi gelê me jî bila xwe paş da nevekşîne. Bi rastî jî hewce bi milyûnan em xwe pêxin di nava vê pêvajoyê da çünkü hatine bi qonaqekê bi gelekê girîng. Ev qonaqa ku em tê da hewceyê em hemû jî dest bidin hevdû bil bidin hevdû em pêngav bi desthilatara AKP û MHP bidin avêtin. Îro bi gelek kesên Kurd derdorên Kurdê di nava AKP da jî cih digirin hene mixabin gelek derdor bêdeng dimînin. Yani hewceyê ew jî bêdeng nemînin. Yani ev kanûn ev pêngavên heta niha bi dîrokî hatine avêtin bi pêşaroja hemû kese eleqedar dike. Ji ber vê yekê kes nikare li xwe derve vê pêvajoyê bihêle. Hewceyê xwe pêxe di nava vê pêvajoyê de û vê pêngavan AKP û MHP bide avêtin. Em gelekî spas dikin mijarekî girîng bû di derbarê pêvajoyê de û tevlî bernameya me bûn ve pirsên me bersivandin em spasiya xwe ji we re pêşkêş dikin. Em spas dikin dem baş serkevt.